Bernameya Teguherê, em îşevcê dîsa mêvanên mala we ne. Pêşbazên me yên ku di sê hefteyên borî de bûbûn yekemîn, îro ji bo xelata mezin, em ê bi wan pêşbazên xwe yên her sê hefteyên berê re li gel we bin. Kelecana vê carê zêde ya cara borî? Cara borî zî zêde bû, nihazî ez nikarim bêjim kêm zêde, ez kelecanî mertim. Kîjan hem navê bilindahiyekê ye û hem jî navê pîvangeke dirêjahiyê ye. De ciya. Devleta Merwaniyan di kîjan sed salê de hatiye damezrandin. 45 saniye dema we heye. Belê dema me qediya, ka em binhirin, pêşbazên me çi bersivdane? Zê bêjim Giovanni Bosasio. Şuna ku navêr da dibînim, nav osm xedidî. Kîjan Joker? Nevî, nevî jê biçe. Ez bêjim Ce, ermugu erê. Te ku erê? Tamam, nema.